Guhdarên Hîvî roj baş û silav û rêz ji we re di xelekeka nû de ji koşeya teknojiyan. Guhdarên me gelek cara kepsê mobaylê mirov nema tê bikaranîn. Çi sedem e û çi çareserî ye ji vê kêşeyê re? Guhdarên delal û demna mobaylê mirov şebekê yan sîmê nema dibînê. Her wiha çi sedema vê kêşeyê ye û çi çareserî ye jê re? Guhdarên hêja wê niha birêz Macid ji me re va tişta bide xuyakirin. Destpêkê em bi xêr hatina te dikin di koşeya teknolojiyan de. Saxbî Xwedê ji te razî bê. Heger tu xwe ji guhdarên me re bidî naskirin. Ez Macid im ji Dêrikê me, ji bajarê Dêrikê me û şixulê min cewalat in, teslîha cewalata dikim. Belê Macid me dixwest em pirsekî ji te bikin ew jî dema mobaylê mirov kepsê wê hûdî nema bikar werê. Hingî sedem bîkûn çi ye û çareseriya wê çi ye? Niha cewalat enwaê we hene. Cewalat hene lems in û cewalat hene kepsên ez ê adî ne. Heger lems bê cûbayê divê were bedilkirin lemsa wê. Lems bikon derbek li erdê ketiye, ji destê we ketiye an kirine berîka xwe de gelek jî xort dikin berîka xwe de xwe ditewînin xwe ew dikin disekinê. Lemsa wê tedayî lê dibê wê dixtê ser disekinê. Wê kepsê yê adî bin îcbarî divê Hinek jê min gon av yanî çûn destê xwe şuştin an nîzîkî ritûbetê bî tedî zivistanî û havîn nok hev diwe. Zivistanî gelkî ritûbet çêdibê. Divê daîmen cewalê min derkî bê ku ritûbet negihîte. Evê evê ku hatî. Kepsê wa disekinin bi ku çûn destê xwe şuştin sekinî. Ê sekinî divê vê emeliyê de em bînî cem em vekin. Em ê fikinê de ka av çû ser ritûbet çû ser an qit'a wê ya kepsa lê diribiye. Heger av çû bê ser em paxij dikin ser kepsê dişixulin. Bes mucered em ziwa dikin û dişixulê. Bes wextê kişi IC bê divê îcbarê em IC bedil dikin û em wê wer şixulan. Rêz Macid demna mobaylê mirov ne şebekê dibîne û ne sîmê dibîne. Axwe bîkûn mesela şebeke heye hingî sedem bîkûn çi ye? Gelek jê sîmê wa dixetin, diqetin. Bikon yek kiçik e yek mezin e. Wê çi bikin wê xetê bikişînin ji cewalê xwe. Ew xeta kiçik bi war dirkevê, xeta diya mezin bi war dialiqê. Malûm e hukmê zorê dikişînin wê xetayê. Çi lê dikin tedî sinê sîmê hene. Şeş sinê sîmê hene. Sê sê ji wa ji barê dişkin. Taban wextê şikest nema sîmê jî dibînê û nema şebekê jî dibînê. Wî demî bibîn cem me, em ê dîsa ji wa û her sê sinê wa siwal bikin, heke sinek bê, heke do bê, heke sê bê. Gelek jê sê tin, gelek jê hinek jê yek tin, hinek jê do tin. Cibay divê em werin bedilkirin ew û her sê cihê sîmê wê bişolê cihazê we dîsa. Yanî rê nîne ji xêrê ino were bedilkirin. Cibarî û divê were cem me, em ê cibarî divê were vekirin cihazê we bedilkirin wê nîka bişolê. Belê birêz Macid em spasiya te dikin. Em jî xêrhatina we dikin ser serê min ser çavê min. Guhdarên delal em gihan dawiya koşeya teknolojiyan û heta xelekeka din û kêşeyên din hûn bimînin di xweşiyê de.